Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana carna meriv zanik meriv bêje çi aqilê meriv de hinek tişt hene meriv ji xwe re hinekî xeberdan hazir kiriye meriv wî dibêje û Xwedê zane carna jê jî aqilê meriv de tiştekî tune ye denga meriv ne cî de ye û meriv wî dê xeber dide hinek dibên wila dîne hinek dibên ne dîne hinek dibê ev ya dibê çi wisa bawer ke îro jî îro jî hinkî wisa dirû pê dixe ku ez hema çi were dê me zê xeber de em çap bikin car heye meriv hingî dibeece yanî car heye meriv diteqe yanî yek ana yek ana ji me re bêje heywan Xwedê zane belkî em ê bikujin jî yek ji me re bêje kûçik em ê bikujin yek ji me re bêje ker em ê bikujin çimkî em însan in Xweda me însan çêkiriye. Xweda di Qur'an Kerîm de dibêje Bismillahirrahmanirrahim leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm dibê min însana mukemmel çêkiriye çimkî aqil daye me. Aqil bi heywan re tune îrade pê re heye ema bi me însana re aqil heye. Û Xwedê Teala hinekî wezîfe daye me li vê dinyayê. Dibê dinyaya qirêjî neke, ji xwe re baş be, ji diya xwe re baş be, ji bavê xwe re baş be, ji çewra xwe re baş be, ji însana re baş be û û mesela qarşî zulmê rabe. Zulm li heywana ji were kirin li qarşî zulmê rabe, însana ji were kirinê li qarşî zulmê rabe dibêje. Hêja nüfusa dünyayê 8 milyar e. Nüfusa Müslümana hemen hemen 2 milyar e. 57 heb dewletê Müslümana hene. İsrail 8 milyon e. 8 milyon. Em li xarîta Îsraîl binêrin roja ku nuqutekî bû ew nuqut bû di dozê de bû îro ji xwe Filistîn diye dewletkî nemaye Gaza mabû perçê mezin Gaza mabû ew perçê jî qediye. Ro bi ro ro bi ro ro bi ro qediya li qarşî çavê me Misilmana wan dixin. Halbikî Misilmanetî tenê li mêj nîne, tenê rojî nîne, tenê dana zekatê nîne, tenê çûna hecê nîne, here were here were here umrê nîne. Ma maalesef em bi van tişta xwe dixapînin. Em bi van tişta xwe dixapînin. Binê ez ê niha mînakekî bêjim kes bira qusûrê min nere ne ku ez tersî wî dibêjim. Binê do Galatasaray bû şampiyon. Mücadelekî kir û paşiyê jî maça paşî jî kar kir bû şampiyon. Mücadele xwe ji kengê da kir ji ji hê berî ku sezon dest pê bike rabûn lev rûniştin pîlankî çêkirin teknîk adamê xwe yê baş anîn futbolciyê baş anîn kirin pere mesref kirin bi taximê rabûn bi taxima re çûn deplasmana li siha xwe bi wan rabûn futbolcî mexlûb jî bû gotin canê te sax be xalib hat pere danê kir vesaîre heta virê anîn bûn şampiyon heq kirin û alîkarê wan jî do derketin kolana derketin soqaqa geriyan bi taksiya Xwedê tenê zanibe ku do çiqa hema mazot benzîn hatiye xerckirinê li Tirkiyê ku wan ereba pê çûne hatine kêf kirine yani. Ku çiqa sîleh hat berdanê erê dinyayê. Ema maalesef Maalesef ji bûna gaze em vî îşî nakin. Maalesef em nakin. Ama temeniya me ji Rebê me ye rokê înşallahu teala em ê bibînin wê gaze wê tam xalib were û em ê ji weka weka van taximê ku ku dibin şampiyon alîkarê wan dertên soqaq em ê ji derên soqaq em ê bêjin bijî gaze bijî gaze bijî gaze û qehr be Netanyahu û qehr be İsrail ber bi cehennem bin İsrail û Netanyahu yani. Ama ku ji min bipirsin gaze kar kiriye, gaza galib jî hatiye. Çünkü galibiyet tenê vê dinya nîne, galibiyet a muhîm ji bo vê dinyayê yani. Em li gelek nêrin ber wefatê de kelîma şehadetê tînin, destê xwe wiha dikin mesela. Cewaba cewabeke wan heye ji Rebê wan re, ew ê bêjin ya Rebî me mücadela xwe kir heta vir hat hew me karibû. Pekî em ê ji Rebê xwe re bêjin çi? Em ê ji Rebê xwe re bêjin çi yani? Em li mêj dikin bawer bikim em belkî qismek ji me. Em nizanin em çima nimêj dikin. Em Qur'anê dixwînin, em qismek ji me em nizanin em çima Qur'anê dixwînin. Hanê meşhûr dibê ya dibê ji min re gotin ez navî nebêjim navî bêjim belkî yekê bêjim wiha ye wiha ye. Dibê ji min got ya da rûnê Qur'anê xwe bixwîne ma kes qarşe dibe. Ê dibe ez rûnişim Qur'anê xwend Qur'an ji min re dibe here mücadele bike. Kur'an dibe rabe mücadele bike. Kur'an çawa dibe li mêj bike, Kur'an dibe rabe mücadele bike. Qarşî zalima. Alîkarî mezlûma be dibêje yanî. Maalesef bi vî awayî here çû gaza qediya wê dest bavêje dewletê dinê jî wê ew jî biqedin. Van dewletê cînara ve binê kî ne hêdî hêdî wê proja xwe wê camê re temam bikin. Çawa ku ez Galatasarayê mînak didim ne ku alîkarê wan ne ku haşa merivê me da jî ku Galatasarayê hene û xulamê me be lawkê min jî bi xwedê Galatasaray liye kêf dike Galatasaray qazanç bike ne ku mesela ez ez mînak tînim tenê mînak tînim mücadele kirin kar kirin. Ez viya mînak tînim yaniş nefam kirin yanî. Îja gava ku em ji bo Gaza ewha tev bibin yek Tev bibin yek em ê jî kar bikin. Bara ku Gazze weka ku çawa alîkar bilêta bilêta maçê milyarkî be 2 milyar be 10 milyar be heta 100 milyar be pere dide rokê berê diçe wî wî bajarî li otelê dimîne dinyakê mesref dike vesaire vesaire diçe saetekî maçe seyr dike tê heqîqeten ku em jî alîkarê ku em jî alîkarê ez alîkarê Gaze bin, werin em qenebe bi pere ji wan re yê alîkar bikin. Ya ji guna Xwedê em diçin marketê, em malê em malê İsraîl dikirin, malê İsraîl. Di malê me hem hene me gişa da malê İsraîl hene yanî. Werin şika, werin şika em, em mala bigerin. Ji 10 mala çend mala da çend mala da malê İsraîl tin. Ji 100 malî çend malî da malê İsraîl tin. Ji guna Xwedê hanî. Me hê terka qolayê nekiriye, me hê terka qolayê nekiriye. Ku em terka qolayê bikin, em dew vexwin, ev wê vücuda me jî kar bike, wê wê heywanciyê me jî kar bike. Ê ku heywana xwe dike ew ê jî kar bike. Ama maalesef em dibên bira kara me li heywancî nebe, kara me li çîftçî nebe, bira kara me li İsraîl bibe ku İsraîl bin baba ve ser birayê me mezlûm gum û gum bira wan bikujan bin enkazê de min. İca belki ana hinek insan dibe ya Rabbi qey tu nabînî Xwedayê Teala dibîne ji me bêtir dibîne. Xwedayê Teala di Kur'an-ı Kerim da Sureti İbrahim da dibe ki Bismillahirrahmanirrahim ve la tahsebennallah gafilen ama ya'melu zalimune innema yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihil absar. Dibe nebêjin ki ku Xweda nabîne, haya Xweda jê tine, xebera wî jê tine, xebera Xweda jê heye, haya Xweda jê heye. Xweda wan hiştiya roka wisa ku wê çavê wan nava serê wan da bangelaz bibin, ew rokingê ew ro ra wê wan bavê cehennemê. A Xweda Teala wan ji wê roja re hiştiye ku ezabê wan wê çaxê bide wan. û va mezlûmê ku di binê bomba da jî dimînin, Xweda Teala wê mukafatê wan li cennetê bide wan. Wê wana herin cehennemê, wê mezlûm jî herin cennetê. Peki em ê herin ku derê? Yaxud Rabbi Alem ez me bipirse em ê çi cewaba xwe bidin ji Rabbi Alemê re me çi kiriye yanî? Qandê qandê ku em ji mala xwe re mesref dikin, ji amaca xwe re em bêjin ki em mesref dikin, demekî demekî gaza ne amaca me ye. Li her bajarî taxim hene, taraftarê wan hene, yani heftekî berê digerin ji xwe bileta eyar dikin, diçin maçê, bi tiyara diçin, bi otobêza diçin, taksiya xwe ya xisûsî diçin vesaire. Heta hinek insan hene perê wan pirin diçin dewletê derva jî mesela. 10,000 kîlometre lê dixe diçe tê maçê seyr dike li wê derê. Eynî maç di televîzyonê de jî heye, înternetê de jî heye ama lê dixe çav xwe mesref dike li wir diçe. Çikî amaca wî ew e yanî. Ya bira amaca me jî gaz eger bera amaca me gaz be em jî mücadelekî bikin. Mücadele ne wek illa me her wirê şer bikin yanî. Me çiqa heta îro pere ji wan re şandiye. Way quruluş hene, wa gelek cî hene ku meriv kare pere ji wan re bişîne, me çiqa şandiye. Ewa qurban tê mesela çiqa insan qurbana xwe şandine wê derê mesela yanî. Do camêrekî got ya got bi Quran got wallahi billahi em du şan û şöhret diçin tên. Ser xwe got camêr got heyra got ez xanima xwe dibêm were em ê qurbana xwe bişînin gaza dibe. Na ya me bidin cînara der û dinara dibe amaca wê. Amaca xanima min ku bêje way wa mala filan kes wa qurban ser jê kirine yanî. Mala filan kes qurban. Got min jî got en ne bir ser jê dikim wa ne çînî me derî aca tu çawa dikî bike mesela. Îca Rebê alemê bela zalima bida wan. Wellahî wê bela wan bide wan. Wellahî viya jî îmtihanekî ye. Wellahî em ana êk wan seyr dikin em jî di îmtihanê de ne ew jî di îmtihanê de ne. İsraîl jî di îmtihanê de ye û wellahî wellahî Gaze jî di îmtihan de ye. Gaze îmtihana xwe kar dike yanî. Mücadele xwe dike hewqa jê tê yanî. Hewqa jê tê mücadele xwe dike. Hewqa jê tê kar jî dike. Kara wî çi ye? Kara wî cennet e mesela. Kara Galatasarayê çi bû ku bû şampiyon kupayê send wê pera bisîne wê kêf bikin vesaîre vesaîre. Wê jî here bi taximê Ewropa re bileyze li wir jî kar bike wê li wir jî pera bisîne li wir jî wê wê kupayê bisîne bîne. Ha kara kara Gaze jî ehlê Gaze jî cennet e û kara Netanyahu û kara Îsraîl jî cehennem e. Peki em di kîjan alî de ne? Em nêzî cennetê ne ya em nêzî cehennemê ne? Çike em qelbê xwe kontrol bikin, qelbê xwe. Royê çiqa deqe gaze di bîra me de ye, çiqa deqe deqe. Gava ku em diçin marketê çend heb ji me heqîqeten em îmana xwe kontrol dikin, em dibên gelo avê tiştî, em dibên gelo avê tiştî gelo vî pelî nizam ê Îsraîl e ne ê Îsraîl e. Çend heb ji me em viya kontrol dikin yanî. Gava ku heqîqete em çûn marketê ji xwe re ji mala xwe re gava ji sebiyê xwe re me tiştekî kirî ku me got viya ecêba gelo nizam ê Îsraîl e ne Îsraîl de mekî îmana me qewetli ye. Ew ji me tê em ê wî bikin ema gava rast gele me tişta kirî û anî der ber qasê çirit û derbas kir çûr û derbas kir da demekî îmana me de siqintîkî heye. Em îmana xwe kontrol bikin. Viya bi me dibe em karin malê İsrail nesînin. Wallahi em karin nesînin, billahi em karin nesînin. Ti tiştek ji me nabe. Her malekî İsrail li qarşî wî malê din heye. Mesela malê Türkiye, malê van dewletê din hene wan bisînin. Ha belkî em bêjin Tirşîleke min bisîne ku awan paqij neke, mînteqa wan bisîne ku awan paqij neke dibe. Ama wê Tirşîla wan Em bisînin wê cilê me paqij bike wê îmana me qirêjî bike. Wê qelbê me qirêjî bike. Ama tirsîla xwe ku em bisînin belkî cilê me parî qirêjî bin ama wê îmana me qewetlî bibe, wê qelbê me spî bibe, weka weka berfê wê spî bibe, weka rojê wê spî bibe. Wê viya piyê ewil be ji cenetê re înşallah û teala yanî. Û wê gaze jî xalib were. Îja bawer ke ku em razin, em Müslüman razin, wê İsrail hê pir bombaya bişîne. Xwedê alîkarê mezlûmê tumamê dinyayê be. Tumamê dinyayê li kur zulm hebe, li ku derê mezlûm hebin, Li Tirka zilm were kirinê, li Kurda zilm were kirinê, li Ereba were kirinê, li kî were kirinê Xweda Teala alîkarê mezlûma be. Û Xwedayê Teala kî ku zulmê bike, Xwedayê Teala bela wan zalima bida wan. Kî dibe bira be, ji kîja qewmî, ji kîja sinfî, ji kîja dewletê dibe bira be Xwedayê Teala bela wan bida wan yani. Û înşallah Teala jî Xwedayê Teala bela wan bida wan ku di ayetê de hatiye gotin yani. Min di serî de jî got, min got car heye meriv ne dizane merivê çi xeber de cana Xwedê zane merivê nizane merivê çi xeber de. Îro jî ji min re rokê wisa ye xwazî henekê xwe min bikin xwazî kêf bikin. Wellahî bîllahî ji do de ji do de denga min xerabî ye yanî. Yaw ji bûne Xwedê sax sax însan dişewtin sax sax. Sebê direve dibê te kurd dibê ez nizanim ez ê kurd harim digirî ez nizanim ez ê kurd harim. Vana rêzefîlm nînin vana fîlmê sînemayê nînin vana ji dil û can in ji dil û can yanî. Gelo ku were serê me em ê çawa bikin yanî. Xweda Teala alîkarî wan be ez hewka karim bêjim. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.